Kak Serwar spas ji bo demê we em zanîn yanî rewşa ku vîrusa korona li dinyayê dirust kirî rewşek taybet e. Min dixwest di vê derfetî de ez behsê taybetmendiya xwendina te bikim ew jî tirsa zaroka yan jî derûnê zarokan ku gelek ji wan me bivê me nevê demê ew bibînin xwendingeh girtîne hatin û çûn nîne behs her behsê vîrusa korona ye. Tirsa li cem wan çawa çêdibe û çawa wê bê çareserkirin? Belê. Tirsa li cem zaroka wekî tirsa me hemiya ye, ewa li dest me hemiya peyda dibîtin. Lê ji ber ku bîrdanka zarokî di nava mêşkê zarokî de gelek pê zanîn nînin, lewmanê jî girtina qutabxana, hebûna deng û basên derbareyî koronayê û her wesa jî ew qedexeya hatin û çûnê ewa peyda bûyî di nava bajêran de, bîte egerê hindê ku komeka pirsyaran dev zarokî peyda bibin û zarok xwe pirsyara biketin ji kesên dewrûberên xwe û dêk û babên xwe û dema ku ew pirsyar rast û dirust bihêne bersivdan bo zarokî, bîte egerê hindê ku zarok ji stresê û tirsê Pitir dîrtî lê bikevîtin. Lê heger hat û ew tirs û ew pisyar mane di nava mêşkê wî de û derûna wî de, dibîte gerindê ku roj bi rojê dê zêdetir lê hêtin û zarok pitir dê we lê hêt ku bitirsît, ku xewnê di nexweş bibînîtin, esebî bîtin. Baş e kak Serwer yanî tu dibêjî dayik û bav rastiya bo zarokê xwe bêjin ku ev nexweşe gelek xeter e, mirin tê de heye yanî encamê xirab heyne. Divê rastiyê bo rabêjin heta ku pişên wê tirsê birevîn birevînin dem zaroka yan jî berova jî. Belê, vêtin rastiyê bo zarok bihête gotin û ew rastiya bo tête gotin hemî li dîv jiyê zarokî bi xwe ye. Ew pisyarên zarok diketin. Dema ku zarok pisyar diketin ku korona çi ye, vê tindê ku bav dîp astê wî bersiv bidin ku bêjinê mîna persîv ye. Çimku me hemiya persîv tatê û pîçekê girantir e, pitir mirov vedimînîtin û pitir û bo dîv jiyê zarokî ev vayrûse bihête şirovekirin. Pêzanîna rast û dirust bide tê. Çimku da bawerî di mabeyna dêk û baba de çêbîtin û êmnahiyê dêk û bab di wî demê de dema ku bersivê zarokî bersiv dide, dema ku pêzanîna dide zarokî, di wê rê de êmnahiyek bo zarokî çêbît ku rast e, em şên xwe parêzîn, em şên nederkevîn, me dixtorê teyn, me cihê saxlemiyê teyn, dê me parêzin, dê me rizgar kin ji vê, ji bin dergehê ranahête jor, tewa nayên te jor. Lê komeka pêzanîna li ser Korona vayrûsê û ew pêzanîn pêdiviya li dîf astê zarokê bin. Yanî ji tecrîba we ya bo nimûne li Duhokê çi halet çêdibin, haletê çêdibin çawan in? Pitir dê ku bapê pirsyarê dikin ku êdî zarokê me di gel de di mal de gelek pirsyaran derbareyî vê vayrûsê ji me dikin. Em çi bikin, zarokî çi lê bikin? Lê Dê ku baba jî pisyar dikin ku zarokên me medrese nemayîne, rûtîniya wan hatiye têkdan, ev hemî bûyîne eger hindê esabî bin, xewnê nexweş bibînin, bitirsin, nahewin, şerab dikin di nava malê de digel xwişk û birayên xwe. Hûn çi pêşniyazan ji bo çareseriyê didin wan bo ku bişên tirsa zarokên xwe birevînin? Ev xwe geleka giring e hemî dêk û bab û heman pêşniyara jî deyne dêk û baba ku dêk û bab Zarokî digel xwe beşdar bikin di karûbarê di nav malê de, beşdar bikin di çêkirina xwarinekê de, şirînahiyekê de, suhbetan de, nuktan de, tirana pêkve bikin, pêkve bikene kenê, serhatiya xwe bi wê ku dibêjin. Demê tu yê di nivistinê têk neden, demê wî yê hişyarbûnê têk neden, berdewam wekî berê rûtîniyekê bo zarokî çêbikin, demjimêreka xwendinê bidenê, demjimêrekê Dê ku bab bidenê digel werzişê bikin, digel yariya bikin, cihekê taybet bo yariya bidenê, xwarinê wî têk neden, demê di xwarinê durist bibin û her wesa jî em wê rêkê deynê ku hindek yariyên girêdayî pêstkirina bîrtîjiya wî, pêstkirina zimanê wî yê axiftinê, pêstkirina peyvên wî yê zimanê dayikê, komeka diyê rêk û çareseriya em deyne bi dê ku baba bi rêka peywendîkirinê, bi rêka hêlet sosyal medyayê û komeka diyên dê ku bav daxwaz dikin lê her zarokek zarokekê ferq e û rûtîniya malê ferq e lê em bêjinê jî ku rastiya û derbareyê vî vayrûsî bo zarokî jî bihête gotin. Bes ez bawer nakim dayik û bab noka li Herêma Kurdistanê bûn û bi taybet jî li Duhokê tirseke wisa mezin hebitin heta ku kariyê geriyê bikene ser zarokên xwe jî. Ma ne rast e? Yanî karek wisa bi tirs û bi cidiyet wernagirtin. Tu zanî ew dema ku vayrûs ewilî peyda bûn li Duhokê û hatiye ragihandin ku êdî korona vayrûs jî heye li Duhokê jî heye û keysê di koronayê hene. Di wê rê de mezina xwe jî tirs hebû, hemiya jî hebû. Geleka jî tirs bû dê ku bava jî veguhast. Bil'ekis eger em bên berê xwe bideyne ku rojane nameyên yê sosyal medyayê bo me tên ku mezin in û cihê tirsê ye ji vê vayrusa nû ket tirsin. Ew wê tirsê jî gelek cara dêyk û bav bo zarokê jî neqil dikin. Dêyk û zarok di wê tirsê dibînîtin di nav çavê dêyk û bavê xwe de, di reftara dêyk û bavê xwe de, di axiftina dêyk û bavê xwe de, serederîkirina dêyk û bavê xwe de dibînîtin wê tirsê. Lewmanê jî dema em pitir pêşniyar dikin ku dêyk û bav netirsin Da ku ew tirs bo zarokê nehête veguhastin, da ku zarok pê nehesîtin. Kak Serwer bi kurtî min dixwest ji te bizanim yani tu bawer dikî ku dê karîgeriya wê bo demekî dirêj piştî nemana vayrosê, piştî kontrolkirina vayrosê karîgeriya wê li ser zarokayê bimînitin yan na? Belê, karîgeriya wê li ser zaroka jî dê mînîtin û dê karîgeriya wê li ser dêk û baba jî mînîtin. Eger ez nimûneka basît bo te bîn, Belê, bu nimûneka eger nimûnekê bo te ez bêjim, di kevin de ku em zarokên Kurda hatîne tirsandin ku dê ezmak sor hêne te, pîrhevî dihêne te, heta nû kes jî di nava mêşkê me de ew tirs, ew sehm, ew xewnê di nexweşmayîne jî. Lê ez bawer im gelek dê ku bav jî nûke wek ku tehdîd gelek cara ku digel zarokê di xwe bi kar tînin bêjinê dê korona hête te, dê Vayrûs te kujî, dê hûl te hê te, yanî zarokî vayrûsî tirsînin û eve jî bîrdanka zarokî ya xalî ye ji wan pêzanînê tirsê an ji koronayê. Êdî piştî korona jî xilas bîtin di gencatiyê de û di jiyên 25 salî û 30 salî û piştî jin înanê jî ev karîgeriya korona vayrûsê dê weko tirs hizira wan da mînût û di bîrdanka wî de hête embarkirin û dernakevîtin. Kak Serwer gelek spas Serwer Reskî çareserê derûnî ji Duhokê digel Dengê Amerîka bû. Spas ji bo te. Spas bo hewa û spas bo demê hewa.